Bi navê Yezdanê Dilovanê Mihrîban silafê Xwedê li we bin, dem û çaxê we xweş û geş bin hemû bîner û guhdarên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di rêya rûpela me de Bûyer Erebî bi awayekî zindî li me temaşe dikin. Ez Mazin Harûnî me, ez ê di rêya bernameya Çirûskên Rojiyê de bi awayekî zindî rojane bi we re bim, hêvîdar im em sûdê ji naveroka hemû xelekên vê bernameyê em bigirin. Navnîşana xeleka me ya îro jî Xidmeta civakê ye. Xizmeta civakê gelî bira ku ez ji we re bêjim karek ji wa karê herî li pêş e di baweriya însan de herî bi qîmet e li cem Xwedê, tişteke herî pîroz e ji wa tiştê ku Pêxember eleyhisselatu weselam pê hatî û hemû pêxember û şanderên Xwedê ku pê hatî, tiştek ji wa tiştê herî ku pirtûka pîroz û hemû pirtûkên ezmanî ku li ser tekez kirî, ew jî xizmeta civakê ye. Lê gelo xizmeta civakê wê bi çi rengî bibe? Wê bi çi bibe? Bi çi awayî em karin xizmeta civaka xwe bikin? Gelo rengekî wê taybet heye? Yan jî em dikarin bêjin bê sînor hemû cûreyên xizmetê ku em karibin ji civaka xwe re bikin eger bi axaftinekî bê yan heger bi destê me bê yan heger bi çi bê bila bi wî rengî bê em karin xizmeta civakê bikin. Di destpêkê de em meyzênin Xwedê di pirtûka pîroz de çi li ser xizmeta civakê gotiye. Ayeta pîroz dibêje piştî Bismillahirrahmanirrahîm Men amile salihan min zekerin ew untha Jin mêr kî bê elmuhim emelekî salih bike cezayê wî çi ye? Çi lê dihesilê? Ve huwe mu'mînun Însanekî bawermend, baweriya wî bi Xwedê heyî, Felenuhyiyennehu heyaten teyyibe ve lenecziyennehum ecrehum bi ehseni ma kanu ye'melun. Ceza ne bes di axiretê tenê de Xwedê bidê. Wê di dinyayê de jî bidê. Felenuhyiyennehu heyaten teyyibe. Wellahî gelî xwîşk û bira. Eger însan ku zanîbana kêf û xweşî û şahî û aramiya ku di dilê wî de dirûnê, piştî dana ku didê, piştî xizmeta ku pêşkêş dike ji civaka xwe re û ji derdorê xwe re, wellahî ez dibêjim belkî însana wê pêşbirk çêkiribane ji bo xatirê bigihê xizmeta civakê yan jî xizmeta civakê bike. Yanî wê musabeqe kiribana. Wê li pêşiya hev dabana. Kî bêhtir xizmeta vê civakê bike? Kî bêhtir xizmetekî pêşkêş bike ji derdorê xwe re? Ji nasa re û ta ji nenasa re jî kî bê bila ew bê. Felenuhyiyennehu heyaten teyyibe. Wê jiyaneke xweş, jiyaneke bi kêf, jiyaneke aram, jiyaneke bi şahî Xwedê Tealayê bidiyê de. Felenuhyiyennehu heyaten teyyibe. Sozeke ji cem Xwedê, wê jiyaneke xweş bidiyê de. Eger emelekî qenc bikê û karekî baş bikê. Emelê qenc ji ku derê dest pê dike? Ez dikarim bêjim ji axaftina ku ji nav lêvê însan diderdikeve, li ser zimanî wî diherike, ji beramberî wî re tê gotin, Dikeve di guhê beramberî wîna de. Heta tişta herî mezin însan karê bîr pê bibê ew emelekî salih e. Karekî baş e. Yekî ku Xwedê jê razî ye. Tiştexaliyeke xweş tu pirsgirêkekî pê çareser bikê, însanekî pê aciz bê tu pê wî rehet bikê, tu bihna wî fereh bikê. Însanekî bi hem û xem û kul û derda de wilo di mitalê xwe de mabê, di axaftineke xweş tu jê re bêjê, tu wilo hinekî dilê wî hînik bikê, tu aramiyekî tu bidê wî însanî, tu kêfekî bidê wî însanî, li cem Xwedê Teala ne tiştekî hêsan e. Tiştekî pir mezin e. Yanî heta gotine Pêxember aleyhî selatu weselam, Însanê herî baş li cem Xwedê kî ya? Yê ku Xwedê hejê dike kî ya? Pêxember aleyhî selatu weselam got, Ehebbun nasi ilallah enfe'uhum linnas. Yê herî ku Xwedê hejê dike li cem Xwedê ew ê ku menfîeta wî li însana heye. Yê ku sûdmend e. Însan sûdê jê digirê. Qenciyê wî li însana hene. Başiyê di nav însana de belav dike. Exlaq di nav însana de belav dike. Alîkariyê bi însana re dike. Dest dirêj dike ji bo însana ji tengasiyê derxê. Dest dirêj dike ji bo xatirê însan hemû xema ser dilê însana rahijiyê de. Karekî dike ji bo xatirê kenekî Wêneyekî ken ser rûyê însan û mirova çê bike. Ehebbu nnasi ilallah enfe'uhum linnas ve ehebbu'l a'mali ilallah sururun tudxiluhu ala qelbi muslim ew tekşifu anhu kurbeten. Karî herî şîrîn jî li cem Xwedê kêfeke tu bikê di dilê însana de. Kêfekî, bes tu kêfekî bikê dilê wî de. Ev karê herî baş a, herî şîrîn e li cem Xwedê. Û tu barekî jî ser milî wî na rakê. Sururun tudxiluhu fî qelbî muslim ew tekşifu anhu kurbeten. Kurbe jî barekî giran, deyndariyeka, nexweşiyeka, zehmetiyeka, em bêjin tiştekî zêdeyî taqeta wî ye nikarê pêk bînê, kareke dixwaze ji xwe re bike nikarê bike îmkanî wî tê nagihêjin, dixwaze ji xwe re Em karin bêjin dilî wî di sinetekî de heye û karê wî sinetî bike. Ji bo xatirê ji civaka xwe di ber de ne fedî kar bê û rizqê xwe û zarokê xwe dabîn bike û tu jî pê re arîkar bê ji bo xatirê wî sinetî tu arîkar bê pê re karibî wî sinetê bike ji xwe re bibe derîkî rizq ji wî û zarokî wî re Ava wecihî wî na biparêzê jê re û keramet û û namûs û izzeta wî û xîreta wî jê re biparêzê. Cûreyê wê na pir hene, ne bes hema em bêjin wellahî min jî raişte çend kêlo vê, çend kêlo vê, çend kêlo vê na min jî dayê da. Ew tenê ew cûrek ji cûreyê xizmet xizmeta civakê ye. Rengek ji renga ye. Bi hezarê renga hene. Taybet di va rojê pîroz de, taybet di va rojê mubarek de, rojê Remezana pîroz ku Xwedê Teala xêrê tê de pir dike. Taybet nav civakeke wekî vê civaka me de, civakeke xêzanî tê de pir, hacet tê de pir, însanê perîjan û feqîr û mihtac tê de zehf in. Taybet di civakekî wekî vê civakê de, civakekê ku nû xwe ava dike, nû kanê nigê xwe daniye ser pepika yekemîn di selemeya hilkişandina ber bi avakirinê û jor de. Em hemî lazim e em bibin xizmetkarê vê civakê ji bo xatirê em karibin em vê civakê em pêş de bidin. Îbadat jî di rengê îbadata hene. Yanî me wek misilman. Me îbadat me bi rengekî fêm kirina. Mêjin, rojîna, heca, selawatin, tesbîhin, teheccudin, xwendina Quranê ya, qiyamillêl e. Yanî me ev tiştê hinê îbadat me fêm kirina. Îbadat di rengê wê hene. Îbadat qasîra dibêjinê, îbadat muteeddî ye. Îbadatê qasir çi ne? Yanî îbadatê ku ji te re dimînin. Sûda wê li te tenê vedigerê. Ji te tenê re ya. Navbera te û Xwedayê te de ya. Wekî tu li mêjê dikî. Navbera te û Xwedayê te de ya. Tu îbadetekî ji Xwedayê xwe re dikê, tu dixwazê ber destê wî bisekinê, tu rexnedayîna xwe ji Xwedê re bidê ji ser kurt û kêmasiyê te kirî û tu manewiyat û moral tu bigirê ji wî mewqifê ku di ber destê Xwedê de tu sekinî, bibûrin. Ji bo xatirê dikaribê tu pêş ve herê di aliyê başiyê û qenciyê de. Heca te jî li te vedigerê. Tobeka, mewqifeka, guhertineka, rûpeleke nû we tu di jiyana xwe de vedikê di navbera te û Xwedê de ye. Rojiya te jî navbera te û Xwedê de ye. Dibistaneka, paqijiyeka, pakiyeke dila, cana, demîra, wijdana, nefsa wekî dibistanekî însan ji xwe re tê re derbas dibe. Ew jî di navbera me û Xwedê de ye. Mêja êvarî bi şev, qiyamê lêl yan teheccud, yan selewata, tesbîha, zikrê ku em dikin, ev hemû ji me re ne, navbera me û Xwedayê me de ne. Ne ku ez qîmetê we haşa kêm dikim, na, bes ev ji te re ne. Navbera te û Xwedê de ne. Lê îbadet rengekî dîtirê îbadata heye yê ku sûda wê li te jî vedigerê û li derdorê te jî belav dibe. Çi xizmetê tu bikê sûda wê li te vegerê û li derdorê te, ew jî îbadet e. Xêra wê ne kîmî xêra li mêjê ye. Xêra wê ne kîmî xêra rojiyê ye. Xêra wê ne kîmî anha zikat îbadekî muteeddî ye. Xêra wê li te jî dibe kêfxweşiyek û dilxweşiyek û şahiyek dikeve di dilê te de ji wê dana ku tu didê. Şiûrek wilo hestek li cem te çêdibe Yanî tu dibêjî ji xwe re wa min xizmetek kir, min qenciyek kir, min başiyek pêşkêş kir, min alîkariyek bi yekî re kir. Navbera xwe û nefsa te de tu wilo kêfxweş dibî, te tiştek pêşkêş kir. Lê belê di heman demê de tu wê kêfê, wê aramiyê, wê xweşiyê, wê şahiyê tu dixê di dilê wî kesê ku te dayê de jî. Te jî dihesilê û li derdorê te jî. Tiştek kêfê nake di dilê însan de wekî danê. Divê em vê heqîqetê zanibin. Lê divê însan xwe fêrî danê bike her tim. Ji ber wile jî Pêxember aleyhî selat weselam dibêje, dibêje El yedul ulya xeyrun min el yedis sufla we fî kullin xeyr. Yanî destê danê xêrtir e ji destê birinê. Her tim bila destê me destê danê bê. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Yê di haceta birayê xwe de bê, Xwedê Teala jî jê re haceta wî pêk bîne. Ê haceta birayê xwe pêk bîne, Xwedê jî haceta wî jê re pêk tîne. Ê tengasiyekî ser însanekî rahijiyê de, Xwedê Teala jî tengasiyekî hemû xemek û derdekî ser dilî wî nad rahijiyê de. Di dinyayê de jî û di axiretê de jî. Ê sitarekî bavêje ser însanekî, Xwedê Teala jî stara xwe tavêje ser wî na. Gelek însan hene mihtac in. Xîreta wa na, namûsa wa, kerameta wa, izzeta wa ji wa re nahêlê bêjin xelkê wela ez mihtac im, destê xwe dirêj bikin. Star ne bes heme te wela hiyekî kêmasiyek kir, eybek kir, gunehkariyek kir te ser sitiran. Star ne ew tenê ye. Star însanekî, malbatekî wilo bi keramet, bi izzet, Ji xwe fedî û feqîr in, xêzan in, tev li wilo jî tehmûl dikin. Te wilo ji dizî ve kes pê nehsê û tu şiûrê wa jî tu wilo murae bikê, tu nehêlê tu hestê wa, şiûrê wa, kerameta wa tu birîn nekê, bi rengekî ji rengê wilo bi edeb, bi exlaq tu herê alîkarîkî bi wê malbatê re bikê, tu bi wî kesî re bikê. Dûroyî bisitirênê, di wê tengasiyê ser rakê, çi qasî mezin e û şêrîn e bi qîmet û nirx e li cem Xwedê. Zanibe Xwedê Teala wê ji te re ji bîr nake wê wê ji te re hilênê. Rojekî tê wê li ber çavê xwe bibînê. Di dinyayê de berî axretê. Felenuhyiyennehu heyaten teyyibe. Wê jiyaneke xweş Xwedê bidê te. Rojekî tê bikevê mewqifekî de Xwedê te jê derxê û tê nizanibê çima nê. Wekî de di carê Kurdê me dibêjin carna tengasînin tên serê insana de û wilo bi rengekî xerîb wilo jê difilitê. Dibê belkî pêşiyê te nanek dana. Ew jî naneke tu li pêşiya xwe didê. Bi cahê xwe, bi cahê xwe, bi mekaneta xwe, bi qedr û qîmetê xwe bi civakê de dikarê barekî ser milê insanekî rakî. Dikarê alîkariyekî pê re bikî. Nakokî di navbera wî û kesekî de heye. Bi qîmetê xwe, bi cahê xwe tu herê tu wê nakokiyê di navbera her dika de rakê, tu sulhekî bikê di navbera wana de. Xizmeteke wî li cîkî heye Ew bi tena xwe nikarê pêk bînê. Bi cahê xwe, bi mekaneta xwe dikarê tu herê tu xwe hewce bikê, tu wê xizmeta wî tu jê re bi cî bînê. Qedr û qîmetekî te li wî cî heye, ji bo xatirê te bidin xatirê te, tu wî xizmeta wî tu jê re bi cî bînê. Teban ew xizmet jî razîbûneke Xwedê tê de bê, qenciyek bê, karekî baş bê, tişteke menfîet û feyda civakê û ya wî jî tê de hebê. Cureyê alîkariyê ne rengek û ne dido û ne sisê û ne çar û ne pênc û ne deh û ne sed. Bi çi rengî em karibin xizmeta vê civaka xwe bikin, divê em xizmeta civakê bikin. Taybet wekî min gotî ev civaka nû ava dibe. Miletekî weke vî miletî. Axaftineke xêrê di derheqê vî miletî de li cem Xwedê Teala giranbuha ye bi qîmet e. Axaftinekî ku bihêlê ev miletê hinê hev bigirê li cem Xwedê Teala bi qîmet e û û giranbuha ye û bi nirx e li cem Xwedê Teala û di civakê de jî. Alîkariyekî tu bi çi saziyê xizmetê re bikê, Tu wa şîret bikê. Tu rêya qenciyê naşî wa bikê. Tu şaştiyê wa naşî wa bikê bi rengekî edebî baş. Kurt û kêmasiyê wa tu şanî wa bikê. Tu rê li pêşa wa na vekê. Tu proja şanî wa bikê. Tu rê li pêş wa vekê. Pêşniyara tu ji wa re bikê. Yê xwediyê mesûliyetê û xwediyê qerar di ciyê ku xizmeta vê civakê dikin. Ew hemû li cem Xwedê Teala naçê belaş. Hemû bi qîmet in li cem Xwedê Teala. Çilo tu xizmetekî tu ji însanekî tenê re bikî, çilo xizmetekî tu ji civakekî re bikî. Tew vêca em bêjin tu projena, meşrû'na, karna, sin'etna, fabrîqena, meşxelna, cihê sin'etkariyê divekê û deh malbat, çar malbat, pênc malbat jê xwedî bibin. Rizqê wana li ser bê. Di meşrûekî vekê deh malbat jê pey xwedî bibin. Wê çiqasî bi qîmet bê tu deh malbata tu disitirênê. Her malbatek yek di wê cihî de xizmetê bikê, tê hewqasî tu malbata tê hewqasî tê bisitirênê. Tê nehêlê destê xwe dirêj bikin. Tê ew diyarda em bijin destdirêjbûnê civakê de tê kêm bikê. Kerameta insana tê bihefizênê, tê namûsa wî bihefizênê. Taybet di va rojê hinê pîroz de û di dirêjayiya demsaliyê bi giştî de heta emrê me heye. Lazim e ev bibe çandek, bibe exlaqek li cem her insanekî bawermend. Her insanekî ku xwe beşek ji vê civakê dibînê, yekî ji vê civakê dibînê lazim e ev jê re bibê çand, lazim e jê re bibê exlaq, lazim e em di dilê zarokê xwe de di mejiyê wa de em biçênin. Civakeke xizmetkar bê, ne civakeke zikreş bê. Bi dehê malbata hene niha di vê ber û cejnê diçin heqê Cil û bergê zarokê wa bware tune ne. Şîraniyekî di mala xwe de deynin di va rojê pîroz de mihvanek li deriyê mala wa bidê bware tune ye. Bi dihê hacet û pêwîstiyê wa hene belkî dixwazin ew jî weke vê qa civakê. Bijîn û serfiraz bin û serbilind bin û fedî nekin ji civaka xwe û kesê derbas dibe mala wana. Lazim e em karibin alîkariyê bi wan re bikin. Bila em hinekî kesê me yê dewlemend, kesê me yê halxweş, hinekî em jî ji mesrûfa xwe kêm bikin yanî. Cil û bergekî em zarokê xwe re dikirin temenî wîna ewqa pere ne. Em yekî piçikî arzantir bikirin, em wê wê mesrûfa dîtir û wê perê me jê kêm kirî, em karin cil û bergekî ji zarokekî feqîr re mihtac re ji malbatekî re em bikirin. Hêvî û recayê me ji Xwedayê me duayê me teva qebûl bike, me bike xizmetkar ji qenciyê û ji civaka me re. Me bike ji wa kesê ku me di kar û barê jê hez dike me tê de kar bînî û me bide şixulandin. Em karibin alîkariyekî bi vê civakê re bikin, heger bi axaftinekî bê, heger bi perê xwe bê, heger bi cahê xwe bê, heger bi mekanetê bê, heger bi qedr û qîmet bê, heger bi çi bê bila bi wî rengî bê. Em karibin xizmetê bikin. Hemû kes karê xizmetê bike. Tu çi karî dikê dikarî bikê. Tixtor bin, muhendis bin, seydelanî bin, dikanî, dikandar bin, kî bin bila ew bin. Xwedê Teala ji me teva qebûl bike. Xwedê Teala me bike alîkar ji hev re, me bike destek, me bike dilek, dilê me pev xweş bike. Ta xelekeke dîtir, mijareke nû, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Ez ji wî halî ji xêra.